Em weke endamê meclisa leşgerî ne ya Qamişlo. Wek em wek hûn zanin em û hevalê xwe em hatine va dara biçînin ji bo meha Gulanê a şehîda em û hevalê xwe em hatine va dara biçînin. Ji bo em xwezayî biparêzin bajarê xwe em xweşik bikin. Navê min Bêrîvan Omar e. Ez endama Desteya Rêvebiriyên Herêmî û Ekolojî. Niha di vî mewsimê ku dar tên çandin me xwest vê derê ci qada Newrozê em hezir dikin. Di qada Newrozê de em dixwazin zêdetir dara deynin. Em heziriyê ku dema gel kom dibe cihê siyê hebin. Parastina hawirdorê û ekolojî xwezayê hemû bi hev re bikin. Niha me dest pê kir em ê hejmarek mezin deynin. Wek tecrûbeyekê em hêvî dikin ev tecrûbe wê bi ser bikeve. Wek mubadere rastî ji ba wan bû ku alîkar bin di hinek mila de em dara bi hev dû deynin. Wek min got carayekê li Rojava em diçînin ne Rojava tenê li Sûriyeyê carayekê bi xwe dar ji eslê xwe ne li vê mentiqeyê jiyan dikir. Bes mentiqê golê çêbûyî jî ew rewşa hewî hewayê nêzî vê mentiqê bû. Wek me ser wa lêkolîn kir dar gelkî zû mezin dibe, şiklekî wê xwe xweş heye di milê parastina hawirdorê dike mesela ji bo hewayê qirêjbûna hewayê paqij dike û ji bo siyek baş çêke di demeke nêz de yan jî di demek kin de û min jî kêfxweş im bi vê wedartê wilo ku hêzên me yên parastinê bi me re alîkar bin ku ne di milê parastinê tenê de di milê parastina xwezayê de jî bi xwe bi gel me maneyek xwe gelekî mezin heye. Spas. Em dara diçînin yek jî bûn bajarê xwe paqij kin pê mezar xweş dibi yanî ya duyemîn jî Vê mehê salvegera heval Silavayê şehîd Silava. Yanî em bi van darê diçînin wek em jiyanek nû diçînin. Ji xwe di vê rojê de em hatine em dara biçînin. Ji xwe ev meha em tê de meha Gulanê ye. Meha bîr em jî bîranînê van şehîdê di vê mehê de em bi bîr tînin. Wek şehîd Silav, şehîd Bêrîvan, şehîd Jînda. Yanî niha ka em her darekê biçînin Wê çawa jiyankirina insanetiyê wê jiyan bibe. Çilo em vê darê em dibêjin wata vê darê çi ye em her darekê deynin em jiyana van şehîda bi bîr tînin. Tu dibîne ev çend ev ket sala niha di dijminekî hov hat dîrek distê xwe avêt avêt xwezayî çi darê li bajarê me hebûn rakirin ji dinyayê qut kirin û şewitandin. Yanî her darek tên qutkirin wê çaxê jiyana insanetiyê jî tên qutkirin. Di milekê de em her darekê datînin di dilê xwe de em bi hezara Şehîd Silav, Şehîd Jînda, Şehîd Bêrîvan çi şehîdê di vê meha Gulanê de em wan nû dikin, em wan li ser rê dinyayê jiyan dikin.